Ziyan bi berfirehî gihîştiye bajarê Helebê ji ber topbarana berdewam di encama şerê di navbera hêzên hikûmetê, hêzên Kurdî, grûpên opozisyonê û terorîstan de. Tenê di sê rojan de êrîşan 57 kes kuştin û nêzîkî 500 kes birîndar kirin. Siryan yek ji taxên Helebê ye ku hikûmet kontrol dike. Ew rastî êrîşan dibe li gor George nişteciyê taxê ku êrîşekê wesif dike. صارت الحادثة 5 إلا ربع الصبح. Êriş demjimêr 4:45 rû da. Ez razayî bûm. Ez daketim jêr û min dît erebe dişawite û firişgeha min wêrane bûye. Ziyan li her cihî hebû. Me hewl da em agirî vemirînê û alîkariya xelkê bikî. Em cîranîn divê yek bîn. Êrîşên ku xelkê nekujin dê bêguman wan birîndar bihêlin. Min 15 kêr hebûn di serê min de û 15 li milê min. Dema ez ji xew hişyar bûm min dît ez di nav xwînê de me û min hest bi tiştekê nekir. Lê welatiyan çi bijar nîne ji bilî berdewamkirina jiyana xwe di nav van bombe û teqînan de. Li dirêjiya 5 salên borî pevçûn di navbera aliyên dijber de li bajarê Helebê qet ranewestiyan û xelk êdî pê re hatine û bi awakî rojane bûyeran dibînin. Em bi awayekî rojane mirin û birînan dibînin. Dema em ji mal derkevîn em nizanin ka em ê zindî vegerîn. Di rewşekê de ku her tişt kêm e û pêdiviyên jiyanê peyda nabin, xelk rojên xwe yên berê bi bîr tînin û hêvîdar in ku aramî û seqamgirî vegere welêt. Salih Temîcer, Dengê Amerîka.